Belê temaşevanên hêja seredana Bogdanov bo Kurdistanê peywendiyên Hewlêr û Mosko em dê li gel Têmûrê Xelîl Sekreterê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Swêdê û sernivîserê Malpera Riya Taze bigirin dest. Dem baş kekê Teymûr. Kek Teymûr rewşek aloz li herêmê bi taybetî rewşa Sûriye û Iraqê ev seredana Bogdanov bo Hewlêrê hevdîtina li gel Serok Barzanî û Serokwezîr Mesrûr Barzanî çawa tu dinirxîne? Zanî çi? Yanî tiştê herî giring hinek tişt hene em nabînin wek dibêjin merî gerekê orta. Belê. Merî gerekê orta xeta bixwîne zanî. Rûsya peywendiyê xwe herdem jî bi Rûsyayê re bi Kurdistanê re dixwaze xurt bike. Ji ber ku zane ku Rojhilata Navîn dostekî wan ê herî nêzîk Kurd in. Îca ew seredana wê ye van demên gelek giran de aloz de ku nexweşî heye tê wê maneyê ku yanî giringiya wê pir xurt e. Kek Têmûr. Mesela hinek kar hene ku hûn nabînin Rûsya. Belê kerem ke. Belê ew deng tê dubarekirinê ez rind fêm nakim. Kerem ke kek Têmûr belê. Yanî giringiya vê karê ew e Bogdanov gelek Kurdên Rojava jî qebûl kiriye û gelek cara danûstandinê wî bi hemû Kurdên Kurdistanê bi Serokatiya Kurdistanê re jî hebûye. Gelek cara Serokatiya Kurdistanê wextê hatiye Moskowê çûne cem wî. Ew nûnerê yanî ji navê Rûsyayê xeber dide zanî. Na mesele hinek kar hene ku merî nabîne. Rûsya girîngiyeke gelekî mezin dide Rojhilata Navîn û zane ku Rojhilata Navîn de dostê wan ê herî nêzîk Kurd in. Ji ber ku ew li hinek tişt eşkere nikare bike ji ber ku dewletên cînar rejîmên desthilatdarên ku dijî dewleta Kurdistanê ne ewana ne bi dilê wan e. Ew çiqas ji destê wan tê ewqas dikarin bikin. Ev seredana wî gelek giring e, merî dikare bêje dîrokî ye jî. Kekê Têmûr dixwazim wê pirsê bikim nuha di seredana xwe de Mîxaîl Bogdanov wekî te diyar kirî nûnerê Serok Pûtîn bo Rojhilata Navîn û Afrîkya cîgirê Wezîrê Derve got pirsa Kurdî ve gelek di nav peywendiyê de ye. Du nirxandinên wî hebûn di hevdîtinên xwe de. Nirxandinekî wî ew bû ku Serok Barzanî ji bo Rûsyeyê rêberê neteweyî yê gelê Kurd e. Ev nirxandina Rûsye ye. Li aliyê din jî destnîşan kir ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê divê rolek berçav di çareseriya pirsgirêkên Rojhilata Navîn de hebe. Di wê derbarê de ger nirxandina te bigirim. Yanî ew hinek kar hene ku eşkere merî nabîne lê ez rind zanim ku peywendiyên Kurdistanê û Rûsyayê her diçe xurttir dibe. Yanî heger hinek tişt eşkere nabin jî ew jî ser xatirê wê yekê ye ku hikûmetên cînar, dewletên cînar, welatên cînar nexeyidînin. Na mesele vira ez tiştek nîşan we bikim ev kitêb Rûsyayê hatiye çapkirinê 700 rûpel e. Kitêbeke ser Kurd û Kurdistanê ye. Bi zimanê Kurdî, bi Rûsî, bi Îngilîsî û her wiha bi Soranî jî, bi zaravê Soranî jî hatiye çapkirinê û Kurdzanên gelekî mezin tê de cî girtine. Bi vê kitêba 700 rûpelî dixwaze gelê Rûsyayê bide naskirinê ku dostekî me heye li Rojhilata Nazîn, Rojhilata Navîn de dostekî me heye ew jî Kurd in û dixwaze ku hemû Rûs, gelê Rûsyayê Kurdan nas bikin. Ji bo wê jî ev kitêba 700 rûpelî gelek bedew û Kurdzanên gelekî nav û deng tê de. Bîr û baweriyê xwe gotine ser Kurd û Kurdistanê. Yanî yanî helbet Serokê Kurdistanê yanî tevaya gelê Kurd em jî Serok Barzanî dibînin û ew Bogdanov bi xwe ji çend danûstandinê wî ye bi Serokatiya Kurdistanê hatiye ser wê fikrê hema ne ji ber xaba dibêje. Û em hêvîdar in ku wê kar û barê danûstandinên li Rûsyayê bi Kurdistanê re hîn xurttir bibe û bira hêviya we hebe ku Rûsya hela hê wê ji bo Kurda û Kurdistanê gelek karên baş bike. Keke Teymûr Bogdanov anî ziman ku hikûmeta Herêma Kurdistanê divê rola wê berçav di çareserkirina pirsên li Rojhilata Navîn hebe. Di wê derbarê de jî Serok Barzanî jî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî di hevdîtinên xwe li gel Bogdanov de anîn ziman ku Pêşeroja Rojavayê Kurdistanê di rewşeke aloz de ye, nîgeraniyên xwe anîn ziman. Di wê derbarê de li gora baweriya te, Rûsye di wê baweriyê de ye ku Herêma Kurdistanê di çareseriya pirsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê de Hewlêrê weke navendekî giring dibîne. Belê ew giring dibîne lê ez tiştê ku ez zanim gelek tişt eşkere nikare bêje ji ser xatirê welatên cînar zanî ew desthilatên cînar ku dijî dewletbûna Kurdistanê ne. Yanî heger heger Bogdanov bihata dewleta Kurdistanê wek wê bi awakî din xeber da. Lê eva jî têra me dike ku merî bêje ku ev helwesta Rûsyayê ye hindava Kurdistanê de. Yanî rola Kurdistanê her kes dibîne, yanî di serketina dijî DAIŞ'ê de rola here sereke Kurda lîstin û ev yek ne tenê Rûsya zane, cihan jî zane. Û em hêvîdar in ku ev danûstandin wê her here xurttir bibe. Û ez zanim ku li Rûsyayê gelek konferans têne derbaskirin derbarê Kurd û Kurdistanê de. Yanî gihîştiye wê derecê ku gelê Rûsyayê û Rûsya bi tevayî yanî Kurda êdî zêdetir nas dikin û zêdetir heq didin Kurda ku mafê zêde yanî heqê wan heye ku bibine dewlet jî. Kekê Teymûr her wiha dixwazim tu bi xwe jî kesayetiyek diyar ê Kurdên Sovyeta berê, sernivîserê malpera Riya Taze ku Riya Taze serbilindiyekî me tevayiya medya Kurdî ye. Dixwazim di wê derbarê de rola Kurdên Rûsyeyê di siyaseta Rûsye de niha di çi astê de ye ger di wê derbarê de tu me agahdar bike? Tu zanî malpera me du malperê me heye yanî yek bi serbixwe tenê bi rûsî ye yek jî tenê bi kurdî ye. Yanî ew malpera me rûsî hemû rûs yanî serokatiya Rûsyayê, siyasetmedar, dîplomat ku dixwazin ser mesela Kurd û Kurdistanê tiştekî bizanibin dikevine malpera me. Malpera me jî rojane yanî saet saet em nûçeyên herî dawî didin, çap dikin. Ji wê malpera me pê dihesin ku yanî Kurd kî ne û em jî Bi malpera xwe dixwazin zêde Rûs Rûs yanî heya Rûse ji me hebe. Yanî ez zanim ku konsulê Rûsyayê li Hewlêrê di hevpeyvîneke bi malpera me re got got ku ez sibê zû radibim qahwekê vedixwim ez berî her tiştî malpera Riya Teze mêze dikim ya Rûsî ku bizanibim Rewşa Kurda û Kurdistanê çawa ne û piştre dest bi karê xwe dikim. Yanî malpera me roleke pir giring dilîze di hêla ku Rûs û Rûsya me nas bike û me gelek konferans derbas kirine. Û rêveberê melpara me jî, xwediyê melpara me jî li Rûsyayê de mirovekî gelekî nav û deng e, şeş cara pey hev bûye endamê Dûma Rûsyayê. Yanê kesekî pir bi nav û deng e û bi destê wî jî em xwe digihînine Rûsyayê ku Kurd û Kurdistanê bi tevaya Rûsyayê bidine naskirinê. Û zêde kes niha nas dikin û zêde kes êdî ji Kurda hez dikin û zêde kes ser wê baweriyê de êdî wext hatiye ku Kurdistan jî bibe dewlet. Belê, spasiya te dikim Kekê Teymûrê Xelîl, Sekreterê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Swêdê, sernivîserê malpera Riya Taze ku ji Stockholm di mêvanê me bû.